Amanca festîvalê wekî her sal yanî çêkirina fezayekî ye bo nîşandana filma bi dereceyek bo înana film û hunermendê sînemakar û bila bêjîn çêkirina derfeteke ku xelk filma bibînin, sînemakar filmê tê ku bibînin û her wesa baştirîn film bên hilbijartin. Yanî ev e amancê di serekî di festîvalê ne wekî her sal. Lijna Selectionê wesa biryar da ku exam bibit pêşniyar kir û biryar da ku exam bibit filmê openingê û eger ez ne rêveberê huneriyê festîvalê bam exam da çit beşa competition bes nûke net pêşbirkê da net competitionê da ber ku ez xwe ji kil wê kar dikim û wesa baş dît ku ev filme bêt nîşandanê wekî filmê openingê û ez jî bi xweşhalî ve hez dikim ku ev filme piştî çendîn festîvalê cîhanî li vêrê bêt nîşandan.